Rêber Apo di peyama xwe ya ji bo sala nû balê dikişîne li ser rewşa Sûriye û Bakur Rojhilatê Sûriyê jî. Rêber Apo diyar kir ku êdî feraseta rêveberiya yekperest ne mumkin e bidûme û dibêje, Di çarçoveya peymana dehê Adarê de daxwazê ku tên ziman modeleke siyasî ya demokratîk e ku hemû gel, netew bi hev re xwe bi xwe bi xwe rêve dibin. Rêber Apo di peyama xwe ya sala nû de bal kişand ser rewşa Sûriyê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî. Rêber Apo diyar kir ku li Sûriyê tabloyek bi aloz heye û dibêje, Ev alozî li benda çareseriyek demokratîk e û vê hewcedariyê dixwaze. Feraseta rêveberiya ku bi salan xwe li ser yekperestiyê, zext û înkarkirina nasnameyan bi rê ve bir êdî nemumkîn e bidome û ev yek daxwaza wekhevî û azadiya Kurd, Ereb, Elewî û hemû gelan bihêz kiriye. Rêber Apo di derbarê peymana dehê Adarê de jî ev nirxandin kir. Di navbera Qesedê û Rêveberiya Şamê de peymana dehê Adarê hatibû îmzekirin. Di çarçoveya vê peymanê de daxwazên ku têne ziman, modêlek siyasî ya demokratîk e ku hemû gel û netew bi hev re xwe bi xwe bi rêve bibin. Ev nêzîkatî dikare bi rêveberiya navendî re bê gotûbêjkirin û zemînek entegrasyona demokratîk di nava xwe de bihewîne. Bi cih anîna peymana dehê Adarê wê pêşî li pêvajoyê veke û di heman demê de jî bi pêş bixe. Rêber Apo diyar kir divê Tirkiye li Sûriyê bi rolek erênî rabe û dibêje, Gelek girîng e ku Tirkiye di vê pêvajoyê de bi roleke kar hêsan dike. Çêker û rê li ber diyalogê vedike rabe. Ev yek hem ji bo aştiya herêmî hem jî ji bo xurtkirina aştiya navxweyî pir krîtîk e.